Min dî xamake deng felen xamake deng neqî safî û nefeseke kurdî dengbêjê Cezîrê ji ji çend dengbêjê hane ku li ser pê tilîka meriwan dijmêrê yanî. Rexameta dengî wî heye, îhsas heye tê de. Erê însanekî ku ji dil bêje û bi îhsas bêje ew ya ew hunermenda xwe berra hindirî guhdara dike, hindirî milet yanî. Û fe'len xwe îspat kir va salê ta dawî ino ku ewaya mutemerride li ser fen dixwaze hîn pêş de here, hîn pêş de tiştne zanibe yanî. Yanî tim însanekî mutewada yanî tim dixwaze bielime, tim xwe biçûk dibîne li ber hunermendan jî yanî. Ew bi xwe exlaqê hunermendan ê wanî exlaqek bilind e yanî. Ji birayê me Zubêr û mamoste re yek ji ê ku ez li hunermendê ku ê Kurda gudarî dikim yek jî Zubêr e bi rastî yanî. Belkî madama min Perwîn ji Cezîrê ew e ji zanê me behsa wî dikir yanî me got bi rastî nefesek dengekî hanî ku ez birtiyah Lê guhdar dikim yanî û dixwazim îstîmrar bike di vê rêkê de yanî we riya fennî, riya hunerê, riya ke ew xwe zane rêyeke zehmet e. Ê wana ku ku hinkî jê fêm dikin zanin fe'len rêyeke zehmet e. Ne wek hinek hene muteeddîn in yanî ser fen yanî ew nizanin no ku riya hunerê çiqasa zehmet e. Ji ber wan negihîştine meselen tiştine îdîa tiştek e û û rastînî heqîqeta hunerê tiştekî din e û û bi rastînî Zubêr Salih ji wa em dikine ew sefê însanê hane ku bi îhsas dibêjin, îhsasê xwe heye û bi dengê xwe yî hanî ku ku kanê seyterê jî li ser bike yanî. Elmuhim Ê ku wexta dibêje zanibe çi bibêje ew muhim e ji gişkî re yanî ji hemû tiştê re ew ya muhim e û însan wexta bibêje zane çi dike. Me behs kir me li ser Zubêr me behs kir me qal dikir ino ino hunera xwe bi rastî yanî yek ji ew hunermendê Cezîrê ê ku ez lê guhdar dikim yanî û kêm Perwîn zane ez kêm li ewan guhdar dikim yanî. Min ha behsa wê kir. Ha ha. Zubêr Salih nakeve ew sefê ê ku ehyayê hefilatan û ê dîlanan ê meselen bûkan na ne ne di wê sefê de. Ew bi xwe wî dengê xwe wextê digîne vî miletî hanî ku lê guhdar dike hestê wî mana xwe haleke xas e yanî vaya. Bi haleke xas. Halê xas jî jê re besmak çêdibe. Xwîsîn jê re besmak çêbû mumkin pir here mesbê divê va nefesa filên di bayî de heye. Yanî bi rastî hunermend bi xwe dereceya yekemîn exlaq e. Wez pir yanî wek ereb dibin usnî ala ser exlaqê Zubêr Salih însanek yanî eslen ew hunera Ji exlaqê hane bilind derdikeve. Însanek exlaqê xwe neyê li huner dernakeve û nagîne ê guhdaran. Ku tê de hinkî enaniyet hebe ya tê de meselen tiştine di hebe nagîne. Ew îhsasê hanî cem Zubêr ew ê hîşt ku vê hestê xwe yanî ku bi guhdara gîne û guhdarê xwe pir bibin. Malbatê, ruhê aîleyê. Esalet, esalet ku yek kuda herre welew yixetes bî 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 çi be yanî ew esalete jê jê nare dimîne esîl kuda herre herre Ewropa herre deran yanî tesîr nabe bi rewasibne din meselen ew ya nefesê şerqe nefesê me însanî hanî pak li cem hebe ew nefesa Tê de dimîne çiqas here deran, here Ewropa, here vir, here vir, dimîne hew hew dibê sar hewa.